Komploya ku ser Şingalê çêdibe ji xwe îtîfaqeke di nav KDP'ê de û di nav dewleta Tirkiye a dagirker de û di nav Kazimî de û hereketî fermaneke nû bê bikaranîn ser gelên me yê Kurdî ê Êzîdî wexta ku DAIŞ hat û tivaya Şingalê dagir kir û bi hezara jin û zarokê wa dîl kirin û hatin kuştin hingî kî bû ê ku ji Şingalê reviya û ka hikûmeta Iraqê hingî li ku bû û KDP û pêşmergê xwe hingî li ku bûn. Yanî me dît pêşmergê wan ke reviyan di aliyê Rojava de hatin derbasî Başûrê Kurdistan bûn. Niha hatine careke dî dixwazin wê fermanê careke dî dubare bikin. Ev biraderê han qarazeyê diplomatê PKK yê niha diplomatê PYD'ê Doktor Ebdulkerîm Emer Textor Ebdulkerîm Emer ev textorê hanê ev doktorê hanê xwîna wî çi şêrîn e xwedî wî xwedî wî ji gelê Kurd re bihêle gel yana li cem keneke û teneke dişuxule. Berpirsê karê derve û têkiliyên derve ê Xwelîseriya Demokratîk e. Ji herêma Qamişloyê ev daxuyaniyê ku daye Firat News di 25 meha Gulana 2022 we li vîdyo jî dît. Evî camêrê hanê ê xwînşêrîn ku wilo xwîna wî wek dimsê ye kî ye? Ana ez werim ji apoçiya bipirsim çi li ser wî nas dikin? Ez ji lêkolînerên ez ji Ramzî Kartal re bêjim tu çi li ser vî zilamê han nas dike? Ew bêje doktor e û nûnerê PYD ê karê derve ê Xwelîseriya Demokratîk. Ê wekî din tu çi zane? Çi kesê ev ya kengî bûye apoçî ev ya çi ji PKK fêm kiriye keda wî di nava PKK de çi ye ne çi ye? Nizan. Tenê van çend enformasyonê seresera ev ê dizanim. Xem nakin. Ew jî besî wan e yanî. Tu were ji lîkolînerê PKK bipirse, tu ji kî bipirse, tu ji Newaf Xelîl bipirse, tu çi li ser vî tu ji Qamişloyî ew ji Qamişloyî. Tu ji Girkbawî birêz Newaf ev ya ji dibêje ez hevêrkî me ji Qamişlo min nizam çi. Tu çi li ser wî ne? Tu li Qamişlo dîtiye? Na. Baş e tu çi li ser wî nas dikî? Fermo biaxiv. Ew jî wê tiştek li ser wî nizanim. Berê viya çi bû? Berî bibe apoçî. Berî bibe ji apoçiyên nû ev ya çi bû? Ez niha hinek înformasyona ez ê ji we re li ser wî bêjim. Piştre hêdî hêdî em ji xwe re li li Yanî li axaftinê wî ê xweş û şêrîn guhdar bikin. Ev camêr di sala ya yanî li gorî agahiyê min ku min berge mere berhev kirin hinek ji min gotin ku sala şêstî hatî dinya hine gotin 61 duê qonaxa hanê de din dinerîn ji mir gotin dibêje ku ji eşîra hevêrkan mervê mervê Hiznî Haco û û Medenî Ferho mervê wan e eviyan wilo dibêje Ji ber ku divê dema dawî di van çend salê dawî de wilo xwe bi yanî xwe mala haco wilo xweş dikir ez ne ez nawerî haco ez texmîn dikim li gorî yanî eger ez navî wî şaş nabêjim xwe pêr xweş dikir pêr diçû dihat yanî xwe dida diyarkirin ku ji eşîra hevêrkan belkî. Xwendina xwe yanî li Qamişlo berdewam kiriye xwendina a bingehîn a navîn a berî biçe unîversîtê pontî wî wilo puanî wî ne ne baş bûn. Dîsa lîseyê ne lîse çi ye dibêjin Berî ku biçe bekalorya. Wekî bakurî dibêjin baqalorya dubare dike diçe diçe zankoa Şamê derman çi evê seydelî seydelanî seydelî ka çi ye? Dermançêker, dermankar, dermanvan, eczane çi çi ye? Li diçe li Qamişlo ev dixwîne. Xelas dike. Lê di qonaxa berî ku yanî wê qonaxa salên destpêkê dema ku diçe Şamê salên 80 81 di wê qonaxa hanê de hin hevalê wî hebûn. Hevalê wî li Qamişlo yek navê wî Ebdulbaqî Xalid û yek navê wî Sîrac Sebrî. Ev di hevalê wî ê dibistanê bûn. Sîrac Sebrî meyla wî îslamî bû û heta Ebdulkerîm Umer jî îslamî bû. Li mêj dikir, mêrik taeta xwe dikir, li mêja xwe dikir wilo ciwanekî girêdayê ola xwe bû. Û ev hevalê wî Sîrac Sebrî xuya bû yanî kurê Sebriyê Muxtar. Wilo wilo dihat naskirin Sîrac kurê Sebriyê Muxtar ji Qamişlo bû. Çû kuliya bijîşkê, çû fakulteya bijîşkê a a Şamê û dîndar bû, girêdayî wilo dînê Îslamê bû. Hevalê Ebdulkerîm Umer bû. Her du hevalê hevî pir nêzîk, pir bi hev re bûn. Camêr tê girtin. Kî Sîrac kurê Sebriyê Muxtar hevalê Ebdulkerîm Umer tê girtin û ku endamê rêxistina Ixwanul Muslimîn e. Sîrac tê girtin 15 sala di zindana de dimîne. Wê çaxê heta yanî heta wê qonaxa hanê jî Ebdulkerîm Umer camêr Silman bû û li mêja xwe û rojiya xwe û taeta xwe dikir. Wê çaxê Ebdulkerîm Umer li Şamê li taxa Şêx Xalid li Ruknidîn Ruknidîn li Şaxê Şamê taxa Kurda meheleya Şêx Xalid li wir xanîkî kirê kiribû û xortek navî wî Ebdulezîz Berrî û Ebdulezîz Berrî jî Fakulteya Bijîşkê li Zankoa Şamê dixwend. Ev Ebdulezîz Berî endamê endamê Partiya Hevgirtina Gel a Selahê Bedirê bû, Selah Bedredîn. Ev Ebdulezîz Berî ku ew Ebdulkerîm Umer bi hevdû re li Şêx Xalid xanîkî kirê kiribûn û ciwanin xwendevanin. Ebdulkerîmê min û we çi dike ji bo ji ber ku hevalê wî di wê qonaxa hanê di wê dema hanê de Sîrac Sebrî tê girtin hevalê wî ê nêzîk û bi tuhmeya bi gumana endametiya Ixwanul Muslimîn Ebdulkerîmê min û we dibe endamê Partiya Selahê Bedrê. Partiya Selahê Bedrê partiyekî Kurdî çepgir e û partiyekî Kurdî radîkal e û serxwebûna Kurdistana Sûrî dixwaz di wê qonaxa hanê de. Yanî ê ku wî wî nas dikin di wê dema hanê di wê qonaxa hanê di rewşa wî şopandin me min ji gelek aliya wilo pirs kir. Ebdulkerîm êdî dest yanî ji limêjê berda ji rojiyê berda bû marksîst bû çepgir. Ne ji ber ku bîr û baweriyê wî hatin guhertin lê ji ber tirsa guma ji bo ku xwe bide diyarkirin ku ti eleqeya wî bi Ixwanul Muslimîn tune camêr çepgir e û têkiliya wî bi keçik meçikar heye û yanî vedixwe şerabê vedixwe û ev tiştê îslamîst û hereketê dîncî û ê radîkal û ê ti eleqeyî bi wan ve tune ye. Ev jî çû. Ev qonaxa eger em bêjin qonaxa siyasî ya destpêkê guman heye yanî ku ew jî nêzîkî Ixwanul Muslimîn bû. Di destpêka ciwanî de, di destpêka emrê xwe de dema ciwan bû, têkiliya wî bi hevalê wî re Sîrac Sebrî re dibe ku yanî wê çaxê guman lê tekez Tekez bûye endamê hevgirtina gel di wê qonaxa hanê de, qonaxa 81ê, 82 heta ku xwendina xwe xelas dike. Baş e piştre yanî de salên 81, 82 di rejîma Sûrî tiştekî dertîne. Ku ez ji bo ev xwendevana kî têkiliya wî bi Ixwan Muslimîn re hebe dikare here cem istixbarata wekî lêborîna xwe bixwaze, efwa xwe bixwaze, uzra xwe bixwaze û dîsa vegere xwendinê. Hin guman hene ne tekez in ku wê çaxê Ebdulkerîm çûye. Guman in, ne tekez in ku Ebdulkerîm çiyê vê mesela hanê zelal kirî de karibe yanî xwendina xwe berdewam bike û ti eleqeya wî bi Ixwan Muslimîn tune va camêr çepgir e. Guman in di vê mesela hanê de hene. Ebdulkerîm wê çaxê di wê qonaxa yanî xwendinê de têkiliya wî bi keçikekî Filistînî re û heta roja îro xanima wî ye, hevjîna wî ye. Navê wê Fatmeyê min ji bîr kir dema ku min agahî not dikirin min paşnavê ji bîr kir ez deynim. Ew jî di qonaxa xwendina zankoyê de nas dike, hevdû nas dikin û têkilî çêdibe. Ebdulkerîmê min û we dixwaze wilo yanî têkiliyê xwe wê keçika hanê re qut bike a Filistînî lê di bin dexta malbata wê û hevalê wî eyb e te xwe keçik navê wê yanî bi ter derketî û çê nabe te dev jê berde mecbûr dimîne. Mecbûr dimîne pê re bizewice û heta roja îro jiyana wan berdewam. Lê tiştê tekez malbata vê keçika Filistînî serbaz in, subay in di grûbên Filistînî ê girêdayî rejîma Sûrî li Şamê. Ev jî heye yanî kanalekî têkiliyê bi rejîma Sûrî re di rêya malxezûranê xwe. Ev tişt heye yanî. Nikare bêjin na ev rewş heye. Û ehlê Qamişlo û ê derdora wî vê çîroka hanê dizanin yanî van meselê hanê dizanin. Ebdulkerîmê min û we diçi eskeriya xwe jî diqedîne, piştî eskeriyê vedigere. Îja dûrî partiya Selahê Bedrê dikeve, dûrî hevgirtina gel li Sûrî dike. Nêzîkî kî dibe? Nêzîkî partiya Paşverû. Îja di nava tevgera me ya siyasî Kurdê me yê Rojava, Kurdê Sûrî dizanin ku hevgirtina gel Selahê Bedrê û rehmetiyê Ebdulhemîd Derwîş yanî ev her du partî wekî dîk û mirîşk in. Ebdulkerîm dev ji dest ji partiya a çepgir a Marksîst a berdide û tê aliyê partiyekî erê ew jî çepgir e lê li dijî partiya a ewil li wir dimîne. Û gelek kes yanî li Qamişlo wî didîtin yanî rehmetiyê Hemîd diçûkî der Ebdulkerîm Umer bi wî re bû diçû dihat civata wî de bû yanî wekî çente wekî çeqmaq wekî tizbî pê re bû pê re diçû dihat. Helbet Ebdulkerîm Umer hat Qamişlo Seydelî vekir li Qamişlo seydeliya wî jî li yanî li navenda bajêr bû navenda Qamişlo bû û şop li ser wî hebû yanî lê piştî ku dev ji hevgirtina gel berda hat bû hevalê pêşberû. Partiya Pêşberû, Partiya Ebdulhemîd Derwîş. Kî? Ebdulkerîm Omer. Demekî bû li cem wan jî dimîne û têkiliyê wî îdî eznawerê Hacor çêdibe û Siûd Mele, Siûd Mele jî zavê mala Haco ye, zavê rehmetiyê Mihyedînê Haco ye û zavê mamoste Zerdeşt e. Têkiliya Siûd û partî êdî bi ev Ebdulkerîm Umer re çêdibe, çûn û hatin çêdibe. Ev kî aciz dike ja ev Ebdulhemîd Derwîş derke. Hemîdê Hec Derwêş aciz dibije û êdî wilo destê xwe jê dişo. Têkiliyê Ebdulkerîm Umer bi bi partî re çêdibe, bi Berzaniya re êdî çêdibe. Dema 2011 û qonaxa damezrandina ENKSê Encumena Niştimaniya Kurd li Sûriyê Ebdulkerîm Umer erê wekî kesekî serbixwe tevlî dibe endamê ENKSê wek kesekî serbixwe tevlî endamê ENKSê dibe. Lê serbixweyekî ku ji aliyê partî, ji aliyê PDKS berî ne PDKS bû lê Partiya Siûd Mele ji aliyê PDK ya Sûrî piştgirî didin Ebdulkerîm Umer ji bo ku bibe endamê ENKSê wekî serbixwe lê nêzîkî wan. Hat hat fêmkirin ku kesayetiyekî serbixwe ye lê bi eger piştgiriya Siûd Mele û partiya wî û partiya PDKS jê re nebana ev Ebdulkerîm Umer nedibû endamê ENKSê. Hat fehmkirin baş hat fehmkirin. Wê çaxê îdî têkiliya wî bi partiya pêşverû partiya Ebdulhemîd Derwîş qut dibe û têkiliya wî bi partiya Siûd Mele xweş dibe û dibe endamê ENKS. Piştî ku xwelîseriya demokratîk îlan dibe, Ebdulkerîm dest dev ji ENKSê berdide û êdî xwe nêzîkî Apoçiya dike û camêrî ca dikeve nava hikûmeta xwelîseriya demokratîk û dibe wezîrê karê derve û dibe berpirsê karê derve û têkiliyên derve û diçe û tê Gel li Brîtanyayê, gel li Elmanyayê, gel li Fransayê, gel li Parîsê ye û li Rojavayê Kurdistanê ev kî ye? Ev Ebdulkerîm Umer e. Yek destpêka wî meyla wî ya îslamî û hereketê îslamî guman li ser heye ku endamê Ixwan bû. Guman lê tekez bûye endamê Partiya Hevgirtina Gel piştre xwe nêzîkî Partiya Pêşverû bûye, piştre xwe nêzîkî Partiya Siûd El Mele El Partî, Partî Demokratî Kurdistanî Sûriye xwe nêzîkî wan kiriye. Qonaxa çara xwe nêzîkî PKK kiriye. Û ji xwe re li axaftinê wî guhdar bikin, tu dibê qey emrê xwe di nava PKK'ê de maye û bî wekî bexbexayekî ku gotinên PKK'ê û çîrokên PKK'ê dubare dikin. Ji xwe lê guhdar bikin. Umîtê Tirkî berfereh bela bûne li Başûrê Kurdistanê û ev emeliyatê ku çêdibin emeliyatên emnî ne, îstixbaratî ne. Yanî alîkarî ku bi war dibê, ev alîkariya ku bi Bi dewleta Tirk a dagirker re dibê em çi navê lê dikê? Navekî dilê tune. Mesela xiyanetekê xiyanetekê di di heqê gelên Kurd de û û ev ya jî bi rastî wê dîrok wê lanetê li wana bînê ê ku vî karê xirab dike yanî bera baş qede pê zanibê wexta ku gerîlayê PKK bin bikevin û wexta ku Tirk karibê wa bi dawî bike ew ne serkeftineke ji bo qede pê wê başûrê Kurdistanê de. Yanî rast e wek dîplomasîkî dîplomasiya Rojavayê Kurdistan û hevserokê Daîreya Têkiliyên Derve û berî wê jî hevserokê Desteya Karê Derve a. Herêmê Cizîrê bi sala ye em derdikevin derve û em karê dîplomasî dikin mixabin. Em diçûn ku derê li pêşiya me ENKSê û pêre jî bi alîkariya PDKSê li pêşiya me melefat hildan û reşkirinek hebû. Dera ku em diçûnê, devera ku em diçûnê de reşkirinek hebû. Ew reşkirina ha jî di aliyê dîplomasî de alîkar bû bi wa helwestên dewleta Tirk a a dagirker re. Yanî di aliyê dîplomasî de jî her ev kar û xebat hatiye kirin. Heta di meseleyê ev gefên dewleta Tirk ê dagirkirina Başûr û Bakur û Rojhilatê Sûrî yanî ene kesê her destek bû û alîkar bû bi dewleta Tirk re û muberer didan dewleta Tirk ji bo xatirê dagirkirina beşekî ji Rojava wexta ku Efrîn jî hate dagirkirin û perî Serê Kanî û Girê Spî jî hate dagirkirin û ev êrîşê ku li ser herêma parastina medya de çêdibin yanî min dayê min rêyedarên PDK'ê dihênin ziman û sedema va êrîşên dewleta Tirk hebûna PKK'ê ye li Başûrê Kurdistanê ew ne rastiya wê ye. Yanî berî PKK'ê jî bê damezrandin û çê bên evin helwestê dewleta Tirk. Bi rastî me re lê guhdar dike me re te dibê qey ez dibim qey ew apoçî ne ez apoçî bûm. Yanî hingî wek apoçiya wilo diaxive û KDP û hêzên KDP û nizanim çi deja yanî wek niha min ez naxwazim dubare bikim ew endamê ENKSê bû bi piştgiriya bi piştgiriya hevalên KDP. Heb piştgiriya wan bo endamên ENKSê. Lê te dî niha ji cîkî germ mêrik diaxive û wê behsa hereketa siyasî ya Kurd li Iraqê bike û îxanet û nizanim çi ji van çîrok mîrokê hane. Îxanet û têkiliya bi dijmin re mere navê yanî ji xwe lê binin. Eva destpêkê me behsa Mezlûm Ebdê kir ku daxuyaniyê Mezlûm ew bi xwe nas dike. Ew bi xwe dema li Qamişlo bû nas dike, dizane heya çi derece têkiliyên pkk û rejîma Sûrî heye. Dizane. Lê li cem wî ev berxwedan e û li cem li cem wî jî KDP îxanet e û komploa li ser Şingalê û dixwazin komkujiyekî nû li Şingalê çêbikin û KDP li dijî Êzdiya ye û pkk jî bav û dê û xal û xwarzê û ap û birazê Êzdiya ye. Kesekî kesekî di vê dinyayê ji Êzdiya re nema Kesek nehat hewara Êzdiya de ne Şêx Adî, ne Şêx Şems, ne Şêx Ebûbekir û ne ti kesekî, ne Tawisî Melek pkk tenê hat. Pkk tenê hat li cem vana tenê pkk hemû tiştê Êzdiyayê. Da ji xwe li li axaftinê wî binerim bê çi xweysa xwîna wî şêrîn e, bê çi xweysa xwîna xwe bi apoçiya şêrîn dike. Yanî kesekî bi guman, kesekî bi mij, kesekî ku ne zelal. Ev kes ne zelal e, ne zelal. Çawa ne zelal yanî ana ê me ez apoçî bûm min dev ji apoçiya berda. Ez neçûm nebûm endamê opozisyona Sûrî îtîlaf. Yani ana delîl ji mir girtî ne apoçî rojkî ji roja me û yekî istixbarat Tirkî li deverekî bidîtin ma ne qey foto bigirtana. Qewê rojekî tiştekê bûn. Carna hinek tiştên wilo sexte fotomontaj çêkiribûn ser Facebookê. Hoşeng û nizanim Cebhetun Nesra li Çadê de ne. Dikarin yanî ev finas minasê genî di ji apoçiya tê. Walla Hoşeng û nizanim kî ya va vîdeo me girtiye. Dikarin van tişt miştê genî bikin ev ev yanî fiêl û finasên apoçiyayê. Wek çawa çîroka Siûd el Mela û nizanim kî û Fuad Elî ku karin tiştekî wilo ji ji dest wan bihata wê kiriba. Nikarin jî nika ne ji wan dernayê ku vî tiştê hanê bikin. Ji dernayê. Ev Abdulkerîmê Ömer berpirsê têkiliyên derve û diplomat û keleha li vir fetih kiriye. û diplomata yanî diplomasiyekî mezin a PYD û a PKK li ro li li welatên Ewropa yanî tu bi ku hemû dinya wî nas dike. Ev qehremane ev qerasê zilamayê. A PKK û PYD kesên wek viya jê re lazim e. Ev yanî çiyekî wilo bi guman û bi mij û moran û wilo ne zelal ha ki te nedît ê xwe li dora PYD û xwîna xwe şêrîn bike û xwe û şabaş û tilîliya bike. Ev in. A ji xwe li li sosyal medya binerin li Almanya, li Nemsa, li hemû wek vê vê mestera hanîne. Hemû wek vê nimra hanîne. Hemû wek nimra Ebdulkerîm Umer. Yanî yekî ji min re çi digot? Digot yanî tu sûcê te ye. Tu dev ji me berda wê evana werin valahiyê dagirin. Na birê min e ne sûcê ne sûcê min e. Yanî mala Xwedê ava ku wilo rewş hat ew çîrok li Sûrî ew ew şore ew serhildan li Sûrî çêbû me helwesta PKK dît û ez Ez bûm xwedî min biryar girt ku ez ez dûrî vê gerava genî û vê gola genî a ku navê wê PYD û PKK bikevim. Bere heta sibê Abdulkerîm Umer û evê din di nav di weke beqa di vê gola hanê de bikin niqniq û bikin qîrewîr. Hezar carî wan pîroz be.